Digel nêzîkbûna sala nû ya xwendinê ku biryar e li 21 ê vê mehê dest pê bike, Lîjna Perwerdê li Encûmenê Parêzgeha Dihokê raportek li dor kêmasî û kêşeyên qutabxane û firoşgehên wan yên taybet amade kir. Di vî çarçoveyê de Encûmenê Parêzgeha Dihokê digel rêveber û serperiştiyarên perwerda giştî ya Dihokê kom bû. Biwarê yê firoşgehê nava xwendingehê ser Rêveberiya Giştî ya Perwerdê an sinorê parêzgeha Dihokê, her wisa ew arêşe û kêmûkasî û kêmûkasiyê avahiyê xwendingeha zêdetir danûstandina me digel Berêz Rêveberê Giştî yê Perwerda Dihokê û mamostayê digel de li ser van her du xala bû. Li sinorê Perwerda Giştî ya Parêzgeha Dihokê nêzîkî nîv milyon qutabî hene û bi ser 1600 qutabxanan de hatine dabeşkirin û jimareka zor ya qutabxanan jî du dewamî û sê dewamî ne. Ev ê çendî jî kartêkirin li astê zanistiyê qutabiyan û rêja derçûnê kiriye. Em bêjin tu sinorê nîv milyon qutabî li sinorê parêzgeha Dihokê bigire ji baxçê sava ta ku gihîte qonaxa 12 amadeyî. Li li par ji wekû jimara qutabxana jin ew jî evê qonaxê de berdewam hindê dane ku ji vekirin zêdebûn û kêmkirin hebît. Çi lêkdana ya qutabxanê dikêm çi Dayêxistin yan hilawîstina hindek qutabxana îhtîmalen hindek gund û deverê yê gelek dîr. Lewma jî jimara deqîq bît pitirî 1600 qutabxana dê dewam lê bikirin. Raporta Lîjna Perwerdê li Encûmenê Parêzgeha Dihokê çendîn xalên girîng diyar kirîne. Ji wana jî serpêçîkirina çend kesa li ser erdê hindek qutabxanan û girêbestên neyasayî û kêşeyên girêdayî firoşgehên qutabxanan ve ku gelek ji xwedanên wan pêgîrî rêlmahan nabin û li dîvheza xwe kelûpela tînin û bihayên wan didanin. Gelek qutabxane me wergirtin wekû nimûdec, qutabxana Bêsirê, qutabxana Şalîn, qutabxana Xirabbabik, qutabxana Çemankê, Gorapana saha bijara qutabxana bijare ku li vêrê jî serpêçî li erdê tê perwerdê tête kirin nabit hîç rengekî kesanekê neyê menî bitin teref bişêtin girêbestekî îmza biketin pêş kesekê dî ve li vêrê me daxwazê rêveberê giştiyê perwerdê kir çinkî rênmayê tên hindek qewanînê tên ku zabit ken evî karî êkê şiwa qanûn îcar û emlakê dewle ye êka dî çênabe zêdegavî ser erdê perwerdê biête kirin. Qutabî ew nifşeyê ku paşeroja miletî li ser destê wî tête avakirin. Lewma jî fere jîngeha fêrbûna wî ya guncay bît û avahiyên qutabxanan bi rengekî wisa bêne berhevkirin ku kêmtirîn kêmasî tê de bin, da ku qutabî hest bi aramî û dilfirehiyê biket. Amed Birîfkanî, Kenalê Asmaniyê Peyam, Dihûk.